Sala 2014 berî meha Tebaxê çend mehe pêş de gundê Koçê de dawat bû. Şaye kurê birê serokê gund, Ahmet Caso bû. Zeva Bênya û bûk Nazima tevî cimetê wedekî baş derbas dikirin. Bê kilam û reqasê edetî. Hingê kes nizanbû wekî ew dawata wê bibe bîranîna lapî baş bona gundê Koço. Çend mehe derbas bûyî şev seheta du da gundê Koço de dengê topa hate bihîstinê. Bazî emrê kê 19 salî bû, ji dengê fîşeka gelekî tirsiyabû. Sê roj şûnda gund hate dorpêçkirin ji aliyê çekdarên DAIŞ. Çekdar çûne cem serokê gundê Koço û wade dan wekî cimet dînê Surmanî qebûl bike. Wî demî gelek karbûn ji gund birevin û çiya da xwe veşêrin. Sala 2014 15 meha Tebaxê birayê Bazî têleyî malê dike û dibêje wekî zû herine mekteva gund. Gundî êdî wira bûn. Çend deqe şûnda çekdarê DAIŞ jî hatine mektebê. Dest pê kirin cimetê bela kin çend para. Zarok, kulfetê mezin, keç û jinê cihal û xorta ji hev başqe kirin. Bazî gilî dike. Ser erdê pînekî raxistin û gotine me wekî zêr, zîv û perê xwe em bavêjine ser wê pîneyî. Piştî çi dîsa me hev başqe kirin û birine odekê lekê. Lê kulfetê mezin ji mektebê derxistin derva. Nişkêva dengê fîşeka û girî qalmeqalma wan hate bihîstinê. Kengê çekdarek şûr dest de dikeve odê ji keçika yek dipirse, We çi kir tevî dayikê me? Çekdar dibêje wekî hemû ser jê kirîne. Bazî nava keçika de tixmîn dike Nadiayê û çend keçên mayîn tevî kîjana mektebê de xwendine û dikeve bîranînên xwe. Bazî tevî Nadiayê mektebekê de hîn bûne. Piştî dersa gelek cara wedê xwe hev re derbas kirine. Lê dengê erebê bazî ji bîranîna dibire. Ji pencerê dinêre ça çekdarên DAIŞ bi zorê mêrê êziya divin. Nava wan de bû serokê gundê Koço. Piştî çend deqa dengê fîşeka tê. Nadiya wî demî ji qatê duda dinêre ça çekdar mêra dikujin. Nava wan de bûn şeş birayê wê. Kengê çekdarên DAIŞ têne peyê Bazî, Nadiya û keçên mayîn, Bazî wan dixapîne û biraziyê xwe wek kurê xwe eyan dike. Nadiya dema axaftina xwe UN'ê bîr tîne ça çekdarên DAIŞ rojekî de 700 merî kuştine. Isa jî bîr tîne wekî ji 80 kulfetên emir mezin ku hatibûne kuştin, yek dayika wê bûye. Nadiya tevî 150 keçên mayîn cîgihastî Mosulê dikin. Kî derê jî çekdarek dixwaze Nadiyayê dîngihastî bike û tev bizewce. Lê Nadiya qayl nabe û xwe diparêze. Gişk zanibûn wekî wê bêne firotanê. Bona wê yekî jî xwe qilêr xwey dikirin, wekî bi kurçî ser wana nenêrin. Ji Mosulê bazî tevî 20 keçên mayîn cîgihastî Tel Efir dikin. Paşa jî divne Rakayê û ji wir jî divne Halepê. Kî derê jî wê dirfoşin. Bazî du cara cerbandiye bi reve ji destê çekdara. Cara pêşiyê Halepê ji wî malî kî derê bi zorê dihate xweykirin direve û hima mala ewl kîjan rastî wê tê derî dixe û alîkarî dixwaze. Lê xweyê malê kê piştgiriya DAIŞ dikir lê paş da dive cem çekdara. Bazî, Nadiya û çend keçên mayîn piştî çend ceribandina karibûne destê DAIŞ birevin û dîroka xwe dinyayê re gilî kin.